Dem baş temaşevanên hêja, ez Mehmûd Îsa xelekeke nû ji bernameya Dengê Ciwanan ji we re pêşkêş bikim û di xeleka îro de me mîvandariya du ciwan û helbestvanên Rojavayê Kurdistanê kiriye ku her du îro mîvanê me ne li stûdyoya bernameya Dengê Ciwanan. Hûn her du bi xêr hatin. Birêz Îdrîs Hac Tahir, helbestvan û ciwanekî Rojavayê Kurdistanê, her wiha Elîsa Haço, ew jî helbestvan e û gence û keçeke Rojavayê Kurdistanê. Hûn her du bi xêr hatine bernameya Dengê Ciwanan. Birêz Îdrîs ez ê cem te de dest pê bikim. Tu kanî xwe berî hemî tiştî bi mîvana bidî naskirin. Temenê te çend sal ê û tu xelkê çi deverê û te kînga dest bi karê helbestê kir? Fermo. Zor spas. Destpêkê spasiya te dikim Mamoste Mehmûd. Spasiya hemû guhdar û temaşevana jî dikim. Spasiya ARK'ê dikim û hemû karmendên wê li ser vê programê giring û hêja. Navê min Îdrîs Hac Tahir e. Ez xelkê bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê me. Di sala 1992 de ji bo li bajarê Amûdê ji dayik bûm. Lê destpêka 2010an min dest bi nivîsandina helbestê kir. Behreya min min ajot ku ez helbestê binivîsînim. Lê tiştê ku alîkariya min kir beriya helbestê jî ew jê re dibêjin şêweyê îlqaî. Ew bêtir alîkariya min kir di warê helbestê de û ji wê demê dinivîsînim ta îro. Elîsa, tu jî xwe temaşevana re bide naskirin, tu kî, ji kîjan deverê, te kînga dest bi nivîsandina helbestvanan? Ez Elîsa Haco ji xelkê bajarê ew Rîfê Girkêlegê li bajarê li Rojavayê Kurdistanê. Ev heft sal ez li Başûrê Kurdistanê me. Talba ragihandin merhele sê me, îlam. Û 2016 min dest nivîsandinê kir û temenê min jî 22 sal e. Yekemîn helbesta ku te nivîsandî tê bala te, te yekemîn helbest li kê rê te nivîsandin û li ser çi bû? Ez li vê rê bûm. Min ji bo Cerîda Kurdistan nivîsand. Ew jî li ser Kurdistanê bû, DAIŞ nû hatibû li Başûr. Bes nayê bîran bi te bi rastî. Helbestekî netewî bû yanî? E. Keke Îdrîs, yekemîn helbesta te li kê derê bû? Tê bala te? Ew bêtir dema yek û helbestvan meselan dest pê dike helbestekê dinivîsîne, bêtir ew dikare bêje hestê şoreşgerî li cem wî heye. Helbesta min jî dema min nivîsand li ser serkerdeyên Kurda bûn bi rastî yanî ew hestên netewî me ajot ku em vê helbestê binivîsînin. Tevlî destpêkê ew kêmasî jî tê de hebûn lê bi rastî di nerîna min de yanî xweştirîn helbest bû li cem min li ber dilê min. Bi rastî ew gelekî nayê bîra min lê ez dibêjim ino evaya destpêka min bû ku ez dest nivîsandina helbestê bikim û ez bişopînim helbestê. Çi zimanî dinivîsînî? Bi zimanê erebî ye, bi zimanê kurdî ye? Ew her du ziman in, kurdî û erebî ye lê bêhtir ez kurdî dinivîsînim. Tê niha çi helbestê ji temaşevanan re pêşkêş bikî? Belê. Evînî ye, netewî ye, çi corê helbestê? Ew bi xwe ji ber yanî Doza her yekî Kurd e. Destpêka yekîtiyeke ava bibe, yekîtiyek Kurdî ku em giş li hêviya wê nin bi rastî. Yekîtiyek ku em xwe tê de wekû ciwan bêtir rola xwe em bişopînin û em karibin kar û xizmetekê bikin. Tu bi du zimanan dinivîsînî, bi Kurdî jî bi Erebî jî. Ev dikê bi zimanê Kurdî ji me re pêşkêş bikî? Evaya min hazir kiriye, ewa em bêjin beşek jê Erebî ye, beşek jê Kurdî ye. Ez bersivê li xwe vedigerînim. Lê hemû li ser paşbendiyê ser qafiyakê ye. Taban ev helbesta hanê ez behsa sedsaliya ku Kurdistan tê de derbas bû û ez tînim di dawî de sedema vî tiştî çi ye? Yanî bêtir di dawî de xuyanê dike sedema vî ev mijara hanê çi ye? Tê de dibêjim. هذا هو عالم الجنون هذا هو عالم الجنون yan mirin e yan hebûn اسموها لعبة وفنون تا bilîzin bi zanebûn ابتدأوها بالطاء والقاف والدال تا azad bikin avdal بترول ومواقع ومال aştiyane ji xwe re kirin al. حللوا الدماء باسم الدين مîna Koban û Efrîn قرروا السن بالسن والعين بالعين ew kişandin gir û kîn قالوا جديدنا تطور وحضارة تا me têxin qaba neyara لم يبقوا تاريخا ولا حضارة wêran kirin navçe û bajara بحجة الحماية غزوا الديار. Xapandin belengaz û jar. Seraqul kunuza we tabîate wel athar Deber kirin çol û beyar. Wel yewm yeth'erûne li hemelatil îfrenc Ta laşê me bikin benc. Asbahna bi yedihim keşşetrenc Dijminê wan bû mirovê qenc. Unzurû. Unzurû maza fealet siyase Welat vala kir ji zêr û elmasa Ela terewne eyyuhe sase Mirov di xaka xwe de xwasa. Ibtaidû eyyuhel kurd anil xîlafati wezzem Tolê hilînin îro hatiye dem Wehîdû sufûfe wel yede weddem Ta di çavê neyaran de bibine kerem. Spas. Dest xweş zor spas. Spas. Ka eno te hestên xelkê bajarê Kobanî û Efrînê û xelkê Rojavayê Kurdistanê dibêjî te. Destê te xweş bê. Zor spas. Elîsa tu bi çi zimanî dinivîsnî? Bi zimanê kurdî yan bi zimanê erebî û te çi helbest ji me re hazir kirî dikî niha çi ji me re bixwînî? Bi rastî Mehmûd yanî ez wek keçeke kurd û ragihandinê dixwînim ez bi hêvî bûm ku min bi zimanê kurdî nivîsandibana. Bes nivîsandinê min hemû bi erebî ne û kitêba min jî bi erebî ye. Ji ber ku xwendina te li Rojavayê Kurdistanê xwendinekî bi erebî bû, bandora xwe li ser te hebû, normal e tu zimanê erebî binivîsînî. Em bi hêvî ne ku tu bi zimanê kurdî jî binivîsî. Te hewl didî ku tu bi zimanê kurdî binivîsînî? Teban. Dikê niha çi helbestê ji me re bixwînî? Navê kitêbê Dacîdon Ebkema. Ev kitêba te ye ne? Belê. Ev pirtûka te ye. Decîc û Ebkem navê xwe. Decîc û Ebkem. Ebkem? Ebkem yanî bi kurdî qerebalixa bêdeng. Qerebalixa bêdeng. Belê. Kê çi jorê helbestê niha ji me re bixwî? Evînî ye yan netewî ye wek birêz Îdrîs? Evînî ye. Evînî fermo. Ew jî navê kitêbê tê de ji ber lo ez dixwazim wê bêjim. Ruhî muzdehime mink fî hada dacîc el ebkem we serxetu ruhin tusmi'u el asem. Urîdu ihtîsa el hudûî fî eyneyk. Neşwetun arîme bi sewtike tendabûnî ke ewwelî reşfetin min fincanî qehwetî el murre turbîkunî uqdedu hacîbeyk iqterib fe fî eyneyke iltîqaû erwahin we ala şefeteyke teqbe'u erdul emwatî. Dest xweş bi erebî ye jî bes bêhtir te evînî nivîsandiye. Ez dixwazim tu ji temaşevanan re bidî û xuyakirin. Tu ji ber çi bi zimanê erebî dinivîsînî? Yanî va bandora helbestvanên ereb li ser te hebû, te bi zimanê erebî nivîsandî yan tenê ziman bû? Mehmûd ez Kurda Rojava me bes el Şamê dayik bûme û mezin bûme. Yanî min bi erebî xwendiye û ez nav xelkê ereb de bûm û zimanê kurdî gelkî kêm bû li dora min. Û di wê demê de jî yanî min dixwend û ew şi'rê kurdî û gelekî karê siyasî jî nebû li Dîmeşqê li Şamê heta ku ez herim nav kurdayetiyê de zêdetir. Û min bêhtir li şi'rê kurdî dihistand yanî û şairê min yê mufedel Mehmûd Derwîş yê Filistînî ye. Çi helbe yanî ê helbestvanê ku bandora xwe ser te hebû Mehmûd Derwîş bû. Bêhtir Mehmûd Derwîş. Helbestvanên kurd bêhtir te helbestên kê dixwînî? Amekî me heye Rêwan Bedirxan. Min şerî teqrîben hemûyê bi kurdî xwendine ew jî pirtûkê wî hene. Kurdî ne. Û Seydayê Cegerxwîn min hindek helbestî xwendine. Ez ji ser navê gelkî bes me hindek xwendine a Islûbekî gelkî xweş tê de heye. Bes ez zehmetiyê dibînim heta ez kelîmatî xweşik fêm dikim yanî. Birêz Îdrîs, çi helbestvanê Kurd yan Ereb bandora xwe li ser te hebû? Bi rastî helbestvanê dikarim bêjim ê herî destpêkê Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj bûn. Tevlî ku me ji Melayê Cezîrî jî mesela min dixwend Feqê Teyra bû, Herîrî bû. Lê bêtir gotinên em bêjin helbestên ku ê bêtir balkêş bûn yan jî bêtir bandora wî li me hat yê Seydayê Cegerxwîn bûn. Piştre bi rastî min hebkî dûrî ew bandora helbestvana çû ji sedemekê re yanî. Bêtir min nedixwest meselan hestê helbestvana wêneyên ku ew di wê helbestê de afirandin ino bandor li min bê ez jî herim mîna wan binivîsînim. Bêtir min dixwest tamam min li wan guhdar dikir bêguman merov li wan guhdar dike û merov bandor dê lê merov dixwest jî hestê xwe derxe bê ku bandora kesên li dora me yan jî helbestvanên li dora me. Ji xwe min got ez ê vê pirsyarê ji we bikime. Ev tiştê ku hûn dinivîsînin, ev helbestên ku hûn dinivîsînin hestên we ne yan hestên xelkê ne? Ez dikarim bêjim destpêkê helbest sirûşek e ji ba Xwedayê yanî îlhamek e. Bêtir helbestvan di nerîna min de. Carna jê ez meselan bûyerekê dibînim, bi min re çêdibe ez bûyerekê dibînim, ez hez dikim ku ez helbestekê li ser binivîsînim. Carna jê dikûn ciwaneke tê, mendalek im bêjim, jinek, zilamek behsa çîroka xwe dike. Ji ew çîroka hinê helbestek li cem min vê dikeve. Lê ez dikarim bêjim ew hestê helbestê jî ne ne em bêjin Yan bêjim bi hecmekî mezin derbas dibe ya bi hecmekî gelekî tê pêşiya te. Carna jê ez di rojê de meselen kurte helbestekê dinivîsînim, di bi roja din ez nuh lê zêde dikim. Bes dikarim bêjim na bandora carna kesayetiya jî li me ro dibe ku em helbestê binivîsînin û carna bandora me ro jî ji aliyê bûyera cî heye. Çi berhemên te hene? Pirtûkên çapkirî, çend helbesta te hene ta niha? Pirtûkên çapkirî tune in, tu pirtûk min bi rastî nenivîsane û min neafirandiye. Lê ez dikarim bêjim yanî bêhtirî 50 helbestê min niha hene. Çi zimanî ne? Cûr ve cûr in bêjim. Bêtir ere kurdî ne bêtir, erebî hindik in. Helbestê min cûr ve cûr in, di navbera em bêjin şoreşgerî de ye, evînî de ye, xemgînî de ye, hinek helbestên em bêjin siyasî jî henin di nav de. Lê bêtir ez wekû ciwan bêtir di bêjim di warê şoreşgerî de ez bêtir balkêş li cem bi rastî helbestên şoreşgerî. Hatina te ji Rojavayê Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê eva çend sal bûne. Xerîbiyê çi bandora xwe li ser nivîsandina helbestê li cem te kir? Erênî bû, nerênî bû, çi bandora xwe hebû? Bêguman yanî em bêjin ferqekî mezin heye. Yanî navbera di Rojava bi nivîsandina helbestê li wê derê û navbera jiyana ciwanan li vê derê li Herêma Kurdistanê. Ez dikarim mînakekê bînim. Dema min me li bajarê Amûdê bû yanî destpêkê meselen em bêjin me hevbendên helbestvana çêdikir, bêtir çalakiyên helbestê me hazir dibir. Van tişta bêtir Civînên me helbestê em bêjin bi tevayî bêtir dihişt em zêde helbesta binivîsînin. Lê li vê derê bi rastî ji ber astengiya kar û ji ber astengiya van tiştan yanî helbest min kêm wekû kese min kêm nivîsandiye. Lê nabe li cem min nabe pirsgirêkeke mezin. Yanî ew helbesta dema tê ne girêdayî bi demê yanî çi helbest hat em bêjin mînak bike di rojê de du helbesta jî binivîsînim dema helbest wekû sirûşeke bê ya wekû bûyerekê min got. Belê. Te çi helbest ji me re hezir kiriye? Ya yekemîn netewî bû bêhtir kê vê carê çi helbestê ji me re bêjî? Bêtir min behsa xerîbiyê jî kir ez dixwazim bêjim li ser penaberiyê. Piştî tu hatî Herêma Kurdistanê te ev helbesta nivîsandibû? Evaya di dema roja ez hatim roja li dû wê ev min nivîsand. Yekemîn roja te bû, duwemîn roja te li xerîbiyê. Duwemîn roj bû. Duwemîn roj bû. Tu îşayî, êş û azar hatine pêşiya te. Te ser Rojavaya Kurdistanê nivîsandibû yanî ser çi nivîsandibû? Evaya ez dikarim bêjim li ser dayikê bû, li ser welat bû, li ser dûrbûna. Piştî du rojan te bîra dayika xwe kir mubaşereten yekser? Ne, tu dikarî bêjî ne ew bîr ji bîrkirina hanê no mirov meselen wilo bi zehmet li ser wî ji bajarê xwe derkeve dûrî dost û hevalê xwe herin dûrî meselen dayika xwe bavê xwe here gelekî zehmet e bi rastî. Kîjan salê te derbasî Herêma Kurdistanê? Ev du salê min çêbûye yanî dest pê dawiya 2019 min dest bi derbasî Herêma Kurdistanê bû. Ji ber vî tiştî yanî helbestek li cem min vê ket min dixwest ew bi xwe kurd bibe wek dibêjin ne gelkî dirêj e jî kurd e lê min hestê xwe tê de xuyanê kiriye. Di bin siya şevê de min bîranînên te bi çavên xwe pêça. Di bin siya şevê de min bîranînên te bi çavên xwe pêça û ji biskên şevê min deyaxa xwe hûnand. Lewma dûrî tekiya bêriya te ketim. Ne hisan bû ko dilê min biçelmise û canê min nikaribe av bide. Ne hisan bû ko rondikê min hêza xwe bişkîne û bibe lawaz li ber pêlên bêriya te. Na, na ne hisan bû ko sînor li newqa min bisincire û xatireke fidyok ji te bixwazim. Di wê şevê de, di wê şevê de min baş fêr bû ko dema te dibînim ez efendî me, lê dema te nabînim ez komek hestî me. Erê dayê ev rewşa min bû. Ji bîr nakim dema bûm siwarê kul û derdan te ji min re got. Şûna te xuya ye wê demê. Wê demê li ber kêla bêriyê şehîd bûm û ma me bêpar ji destên te yî subhanî. Bûme zarokeke reben, bûme zarokeke reben û di landika êş û keseran de dihatim hejandin. Belê, belê ez bûm mîna xakeke bêdeng. Ez bûm mîna xakeke bêdeng û di hinava xwe de areke birçî bûm. Binere yadê çendî xerîbî zor e. Binere yadê çendî xerîbî zor e, mirov tê de her dem kor e. Mirovek bê xwedî ye, her dem mirin li dor e. Spas. Dest xweş ji xwe yanî gotina te û helbestê te bandoreke xwe ser me re ser min jî kir. Ez bijim li ser mamoste Elîsa jî bandora xwe hebû. Dayika te li Rojavaya Kurdistanê. Belê li bajarê Amûdê. Û nefsî Amûdê li gundan Amûdê. Na bajarê Amûdê. Xwedê temen dirêj bike. Taban em silavê xwe jî ji dayika xwe û bavê xwe û hemû mirovê xwe û birayê xwe re dişînim jî û hemû xelkên Amûdê bi rastî yanî Amûdê herdem ez dibêjim warê rewşenbîriyê warê helbestvana ye yanî rêz û silavê min ji hemû helbestvanê Amûdê re jî. Dest xweş. Elîsa berhemên te çapkirî, pirtûkê te ku te teb'a kirine, kitabên te, helbestên te çi heye? Mehmûd ev 2019 min deyna Dacîcon Ebkem. Ev kitêba te ye? Bes ev a haliyen û inşallah yanî. Te li Herêma Kurdistanê ev pirtûka çap kir? Belê a li vir li Hewlêrê. Li Hewlêrê ev pirtûka çap kir. Piştî ku tu penaber bûyî hatî Herêma Kurdistanê hestên şuaraan, helbestvanan di êşayî te ev kitaba nivîsandî yanî çi bû? Sebeb çi? Mehmûd li vê derê dema ku ez hatim teqrîben du salan min nexwend ez rawesta bûm. Paşê jî min bekelorya wek ey teleba min teqdîm kir û heta navê min li zankoyê hat û Nivîsandin weke min got 2016 min dest pê kir min cerîdê ve dinivîsa min yanî îlham bû weke kak Îdrîs got yanî lehzatin wexta got dinivîsê meselen tê mewqifek der çê bibê yan hestê te taban şair ev tiştekî mutearif aleyh weke dibêjê şair nikarî her tiştî ser xwe deynî. Kes nikarê yanî tu bêje ez ê hestê xwe hemû tiştî binivîsim kes nikarê. Tu karê hinek yanî binivîsê û tu mewduekî dî bixê tê de. Yanî hûn hestê xwe û hestê xelkê pêk va dinivîsînin. Temamen a. Bêhtir hestên xelkê ye. Belê. Û lehzet îlham e yanî mewqifek çê dibe ne bi derûra meselen şair yan katib rûnê ez ê îro binivîsim. Na mewqifek çê dibe lehzet îlham e. Fikre tê bala te weke kak Îdrîs gotî tê binivîsê hinekî roja dî ya pey re heta di serê rûnê û temam dike. Ka tikê çi helbestê niha ji temaşevanan re bixwînî? Te çi hazir kirî? Mehmûd roja ku min min gotiye ez ê kitêbê çê bikim berî hingî jî min gelekî nivîsandibû min got ez ê kitêbekê çap bikim neqid û Di emrekî biçûk de yanî min nivîsand xelkê got nû hîna zû e û tê çima binivîsê û tê çima teb'e bikê. Teredud mir çêbû min îtlaf kir. Min timam nekir ew kitêba xwe. Roja min ev jî deyna min got ez ê xelas ez ê derxim. Min got ez ê bi quwetekê herim mewdu'ê ve. Min yek di nefsa rojê de nivîsand. Geleka digotin te bi xirûr deynaye yanî. Ez dixwazim wê Niha bidim xuyakirin ji Berê tu wê bixwînî te got gelek astengî hatine pêşiya te. Piştevanê te kî bû? Bêhtir bavê te bû yan ca te bû? Destpêkê de bavê min û ciya min jî yanî bes bêhtir bavê min. Bêhtir bavê te piştevanê te dikir di ku tu vê pirtûkê çap bikî. Gote min got nû binivîse û muhawele bike û netirse. Ji ber ku tu tirsayî tu difeşilî. Fermo, ka dikê çi ji me re bixwînî ji temaşevana re? Ene selam we kullu nîsaî hurubun we xerabu El hubbu wel îmanu we sukru minnî fî nisfî şeceretun muqeddese we nisfî el axer yehtemî bîhî taîhûn Re'el ba'du fî eyneyye kewnen wel ba'du yerewnel helak A'tî şetate bîdaxilî hewîyye وأهيئ المحراب للمتشتتين من بعدي أستبيح الشقاء في أزقة, في أزقة مدينتي وأنشر بسماتهم هنا وهناك ولنفسي أحتفظ بإحدى الأزقة لوحدتي وانكساراتي هنا أنا وهنا دول العالم وأممها. Dest xweş spas. Birêz Edrîs çi corên helbestan te dinivîsî? Netewî ne bîtir, evînî ne, çi corên helbestan? Wek min got bêtir ez hemû coran dinivîsînim yanî şoreşgerî be, evînî be, xemgînî be, wek min got di warê Meselen siyasetê bijî lê bêtir ez kêfa min ji ke em bêjin helbestên şoreşgerî bêtir tê yanî. Ji ber ev jî sedemek jê re heye bi rastî yanî em wekû miletê Kurd em giyanin ev serdema hanê em bêjin bê yekîtiyeke bê dewleteke ev jî te bi rastî bandora wê li ser heyî şoreşê me Kurda got vê ketin û tefiyan ev jî bandora wê heyî dema mirov li ser dîroka Kurdî dixwîne. Wêjeya kurdî be em bêjin folklorê kurdî be ev giş bandor li ser heyî bi rastî ku ez bêtir em wekû miletê kurd ya wekû helbestvanên kurd em berê xwe bidin wek bên aliyê şoreşgerî. Tu niha tevlî ti rêxistina nebî rêxistinê mesela weke Yeketiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya li vê derê tevlî ti yeketiya nebûye rêxistinan? Ez dikarim destpê destpêkê bêjim min dema li bajarê Amûdê bûm Me hevbenda helbestvanên Kurdistan li bajarê Amûdê çêkir. Silav û rêzê min ji hemû re mamoste Siûd Husên Avdalê Amûdê, mamoste Îdrîs Hec Qasim, mamoste Babê Kawa, Deha Mişhab Babê Kawa, her wiha gelek helbestvanên Amûdê Me em bên karin bêjin xwebexş bû vaya em bêjin ev hevbenda hanê. Bêtir me tekez dikir li ser rola helbestê, bêtir me tekez dikir li ser çalakiya, li ser bûyerên avdarên dikarin bêjin. Li Herêma Kurdistanê te tevlî ti yeketiya nebû? Belê. Piştî hevbenda helbestvanên Kurdistan ez hatim Herêma Kurdistanê û ez dikarim beriyê bêjim dema Yekîtiya Nivîskaran li Sûriyê jî dest pê kir ku kar û xebata xwe dest pê bike ez tevlî wê bûm. Lê bi rastî ji ber ez dikarim bêjim ew sedemên ku ew yekîtî jî bû di beş min dûrî wê çû. Ji ber min got yanî ez derbasî berê partiya min heye ez derbasî partiyeke din nabim. Ji ber em hîn Êş û azara yekîtiya siyasî li cem me heye. Em ê hîn vegirin êş û azara ji yekîtiya rewşenbîrî jî ya wêjeyî jî. Yanî bi rastî ji ber vê yekê min dûr ket. Dema ez hatim Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê min semînarek jî heta li vê derê min dar xist ji aliyê Yekîtiya Nivîskara jî. Lê piştre ez dikarim bêjim ew çalakî bû. Piştre yanî tu ew pêwendî bi me re nebûn li ser asta helbestê. Ji ber vê yekê min xwest ez dûr biçim. Wana peywendî bi we re nekir. Te bi xwe ji aliyê xwe ve ti cara peywendî bi Yekîtiya Nivîskaran re kir? Helbestvan ez herdem dibêjim helbestvan dibê ku kesek destê xwe li pişta wî xe, kesek derfetê jêr veke ta ku karibe em bêjin behremendiya xwe, mewhîba xwe derxe. Ez tevlî rêz û îhtîrama min, rêzgirtina min ji hemû karmendên Yekîtiya Nivîskara jî û ez serkeftinê bi rastî ji wan re dixwazim. Lê di vê as em bêjin di vê meselê de piştevaniya ciwanan bi şeklekî em bêjin bi giştî nebû ke helbestvan. Tu dibîne Helbestvanên kevn mesela helbestvanên nû dinerin nûrengê em bêjin nûjen, helbesta nûjen dinivîsînin û ew em bêjin helbesta klasîk dinivîsînin. Divê ku têkêliyek di navbera her du de hebe, ew jî karibin piştevaniya xorta bigirin di vî warî de. Tevlî ez herdem dibêjim ê min. Ez dibêjim ne ku em wek ciwan em berê xwe me dayê helbesta nûjen, ino me helbesta kevneşopî ya klasîk me ji bîr kiriye. Na, pendek me kurdî heg dibê heg ê kevnî tune bin hîwî jî tune ye. Em nikarin ji dev vê meselê berdin, ji ber bingeha me ye, esaseke ji me re. Ji ber vê yekê bi rastî min niha dûr ketiye û bi tu tevlî rêxistinên yekîtiya ez dibêjim min nebûye yanî. Tu niha tevlî ti rêxistina nebûye. Tu ka te çi helbest ji me re hez dirkî? Em ê helbestekî din jî ji te bibîzin berî ku em vegerine cem birêz Elîsa. Ji ber behsa zimanê dayik jî bû û te behs kir di pirsên xwe jî de, bûyera wê em bêjin boneya wê derbas bû ya roja zimanê kurdî. Berî çend roja bû? Berî sê roja çar roja bû. Ev zimanê taban ê qedexe bû di bin destê rejîmên şofînî de lê bi keda kesên rewşenbîr û bîrewer zimanê kurdî karîbûn xwe biparêze û berevaniyê di ber xwe bide ta vê kêlîkê. Ji ber vê yekê ez dibêjim, Ziman im bi nav û deng im. Ez ziman im bi nav û deng im, ji nav zimanan pir çeleng im. Li ser lêvan gelek reng im, ji dijmin re ar û ceng im. Xweş gotin û xweş hevok im, xweş gotin û xweş hevok im, Ji mêj de ez xwedî kok im, di ezman de weke rok im, ez stranek pir gerok im. Ji dijmin qet natirsim, ne ereb im ne jî firs im, ne ne tirk im ne diltirs im, li mirinê qet napirsim. Feqê Teyra û Cezîrî, Cegerxwîn Tîrêj Herîrî, min vexwarin ew bi şîrî, keda wan e ji bapîrî. Bedirxanan ji dil min xwestin, ji nêvtariyê min guhestin, di evînê nerawestin, di belavbûnê nejikestin. Pir zelal û pir şêrîn e. Ez pir zelal û pir şêrîn im, li çarperça gul bibînim, ritmorêtmar im hem jî jîn im, sosin nefel û nisirîn im. Gelî kurdan min bixwînin, ji dilê dil min biweşînin, li ser lêvan min bixemlînin, bi kurdî xweş bixwînin. Spas. Dest xweş zor spas. Sağ bin. Elîsa, tu keçeke Rojavayê Kurdistanî. Civak çi nêrînê li helbestvanan û nivîskaran dinêrê? Çi îcabî bê, çi selbî bê? Erênî û nerînî, nêrîna civakê ji we re çi ye? Mehmûd, wek keç neqid gelek serê heye ser nivîsandinê wên. Yanî nikarê ne daîmen. Ne daîmen karê bi azadî binivîsê. Wekî din jî di mujtemeyê me de em karin bêjin ew heq nîne, ew heqê helbesta nadine wanekê helbestevanan. Helbestvan dikare çi bandorê, çi tesîra xwe li civakê bike, li mujtema bike? Tekîd e, yanî wek bandora gorageandin ser mujtema heya ya helbestê jî nefsî tişt e. Yanî karê dengê xelkê bikênê, azara xelkê bikênê, ragihandinê û bikênê xelkê derdora xwe jî. Re'ya min. Dikarî çi helbestê niha ji me re bibîjî? Helbestekî Ez ê ser evînî helbestê te hemî evînî ne? Na taban. Fermo ka dikê çi me Ez ê ser heştê adarê roja jinê. Heştê adarê roja jinê. Ez ê ser jinê bêjim. Ew îro munasiba xwe ye jî îro bû ya duh bû. Fermo. لكل ولادة امرأة لم تبدأ الولادات بالرجال على أكتافهن بدأت الثورات وعلى خصورهن رقصت بيادق النصر من ألسنتهم انشتقت اللغات وفي حناجرهم ارتفع كل موال لا تسكت يوما عما كان لك لا تتواري وراء ستار الأنوثة والجنح المكسور فأنت لكل انتفاضة السلاح والدرع والعمال ولكل مخلوق زينة الحياتين أنت البنون وأنت المال. Dest xweş, zor spas. Birêz Idrîs, bandora civakê li ser ciwanan bi giştî. Taybet ciwanên ku helbesta dinivîsînin, ciwanên ku ji huneriyê hez dikin, yên em bibêjin ressam, hunermend, helbestvan, civaka kurdî çi nêrînê li wan dinêrî? Bêguman yanî çi ciwanek bi derbasî her beşekî bibe divê ku kesayetê me hebin rexnê bikin. Wê bêtir di warê helbestê de rexn xweş be dema ew rexna hanê em bêjin rexneke avakirî be yanî avayî. Ji ber ev rexna avakirî wê bêtir moralê ew kesê helbestvan bilind bike bi rastî. Civak bêtir rola wê ez dibînim gelekî heye. Çima? Ji ber ew civaka hanê ew helbestvan ava dike û ew civakan ew helbestvan dixe jî. Mînak em karin bînin, Seyda Gecegixwîn şoreşeke di warê helbestê de ava kir. Mîna Seydayê Tîrêj, em bêjin gelek ji helbestvanên Kurda bi helbestên xwe şoreşeke ava kirin bi rastî. Lê mixabin miletê me yê Kurd bêguman rêzdariyê didin helbestvana, em nabêjin na, lê di jiyana helbestvana de kesek li wan nemiqate ye. Piştî ku dirin ber dilovaniya Xwedê nih rêz û hurmet ji wan tê girtin. Lê na dema ku wek ku ez ciwan ez helbestvan bim, ne no ez ê bêjim ez ê li benda civakê min bi rêzgirtina min bigire. Hurmet û rêzgirtina min ji civaka min re heye ji ber ez tê de jî ez hatim ez tê de ava bûm û ji nav wan de min jiyan kiriye. Lê belê ev tişteke em bêjin erênî ye bi rastî di civakê de. Ji ber ino em bêjin li xwedî li helbestvana dernakevin bi gotina dawî. Ji ber. Ji xwe bername me taybet bi ciwanan e û îro em li xwedî li we derketin hûn mîvanê me ne. Spas. Ev jî yanî cihê rêzgirtinê ye bi rastî dema ku kenalek hebe yan jî programek hebe ku êş û azara ciwanan derxe bêtir dergehek bi em bêjin ku ciwan azadiya xwe tê de bêtir bibînin. Ji ji ber vê yekê min got bandora wê belkî em bêjin di aniyê di aliyê erênî dibekî di aliyê canibê silbî dibekî bêtir hebe. Ji ber em dibînin jiyana helbestvanê me yê derbas bûn di çi êş û azara de çûn û piştî ku dilovaniya xwe kirin wek min got wek dibên civak xwedî li wan derket. Na em dixwazin rêz û hurmeta helbestvana di civakê de bê girtin. Bêtir dewawînê wan, pirtûkê wan ê helbestî bêne çapkirin, bêtir em bêjin xelat bibin di jiyana xwe de. Ev tenê xelateke ji helbestvan di nerîna min de. Ez dixwazim nama te yê dawî ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê re, ji helbestvanên ku nû dest bi nivîsandina helbestê kirine, ev ên em bibêjin temen kêmî 35 sal, ev ê ku derfeta nivîsandinê yan wek ereb dibêjin îmkaniyat tune ne ku pirtûkekê çap bikin. Nêrîna te û nama te ji wan re çi ye? Em niha di serdemekê de nin hemû bûye elektronî yanî Facebook in û em bêjin malperên civakê henin. Ne wek mîna berê ye zehmetiyê pirtûkan derxim. Îro roz dikarim kanalekê ser YouTube çêkim û helbestên xwe ez bêjim. Lê destpêkê ew behremendî, ew mohîbe tenê ez bêjim ne kafî ye ku helbestvan binivîsîne. Gelek tiştên giring henin ku hayê te ji ziman hebe, ew zimanê ku tu dinivîsîne durist be, hayê te ji rêzimaniyê wê hebe, ferhengek ji gotina li ba te hebe ta ku dikaribe helbesta xwe dewlemend bike, paşbendiya te durist be, qafiya te, em bêjin wêneyên te durist bin, ev giş ilqaa te şêwe, şêwe rolekî gelekî baş dilîze. Dema em dibînin yekî helbestvanekî helbestekî gelekî xurt dinivîsîne lê dema şêweya wî ne li re durist be ew helbest dimre yanî. Lê nerînek din jî tu dibînî yekî helbesteke civakî ye, gelêrî bi şebî bi dinivîsîne lê bi şêweyekî herî xurt dibêje helbesta wî belav dibe. Ev bêtir gelek sedem henin ku ciwanên helbestvanê ku dest pê bikin bişopînin û helbesteke durist bê nivîsandin. Helbesta te yê dawî, dawîn helbest ke çi ji me re pêşkêş bikî? Helbest min dixwest ez behsa tê de behsa ciwana bikim, program jî di warê ciwana de ye. Ez tê de dibêjim xwendevanê welat in tim bi kar û xebat in. Em ciwanê welat in tim bi kar û xebat in, çekê me pênûsa me xwediyê cî ne wek latin. Va me şewq daye cîhan neviyê Kerdox û Mîtan. Va me şewq daye cîhan neviyên Mîdya û Mîtan. Em in êdî rok danî xwendevanê Kurdistan. Zanebûn rêça me ye, avahî ji xwîna me ye, keç û xort bi hev re ne, pêşeroj va a me ye. Em dilxwazê dozê ne, em wek mûm û çirê ne, wek Barzanî gotiye, em yên serê rûmê ne. Spas. Dest xweş, zor spas. Spas. Birêz Elîsa, namayê te yê dawî, gotina te ji ciwana re, pişt re bi helbestvanekê em e programa xwe bi dawî bînin. Fermo. Destpêkê de ez dixwazim ji ciwana re bêjim yê temen biçûk yanî wek temenê min binivîsin gelekî li guh yanî guhdariya şi'r bikin, xewatira bikin bes teqlîd nekin. Teqlîd di nivîsandinê de gelekî nexweş e ji ber heqê şairekî dixwe û heqê şi'ra xwe jî nadê ew kesê ku dinivîsê. Û ziman gelekî giring e. Yanî yê min tiştek cem min ez dihsim ne heqdek ne qisa yanî cem ku ez bi zimanê dayikê nanivîsim kurdî. Her kesekî ku dest pê bike ez bi hêvî me yanî yekemîn gav ku kurdî binivîsê ne bi erebî bê û ne xelet e ku bi erebî jî binivîsê û netirsê. Dawîn helbest kê çi helbestê ji me re pêşkêş bikî? Ez yekî ser xerîbiyê bes bi erebî ye yanî. Fermo. حلمت ذات ليلة كلمة وشمت بالدم على جسدي مغتربة هو كالسم البطيء يميتني روح ظلت معلقة على جدران ومآذن وأغصان الياسمين في الشام وشوق إلى قامشلو يحرقني أرض والدي وبيت أمي إلى خبز التنور من يدي جدتي التي لا زالت تجاعيد وجهها. Muelleqetun fî zakîretî we beyne kulli tec'îdetin elfu hîkaye bi rexbetin li tîlawetil fatîhetî ala qebrî ceddî şeceretut tûtî we urcuhetun muelleqa beyne xeyalatî hulumî fî tilkel hucretî baqin ma'a ruznametil haît ruzmetu eqlamî we mumhatîl melî'e beyaduha rumûzun we kîtabat kutubî texebberet. والعناكب غزلت شباكا في زاوية مكتبتي أعوام من البعد وتلك الغصة لا زالت ترجف قلبي بعودة للوطن تمنيت الثبوت في نوم لقرون ويحل بي ما حل بأصحاب الكهف ليلتها. Temaşevanên hêja xeleka me îro bi dawî hat û di dawiya xelekê de spasiya her du mîvanê xwe dikim, birêz Îdrîs Hac Tahir her wiha Elîsa Ehmed Haço. Spas ku hûn herdî me re li bernameya Dengê Ciwanan beşdar bûn. Ta xelekeke nû bimînin di kêf û xweşiyê de.